Hizûra min a şîrîn, tu di sariya sibehê û hungira êvarê de hevalê bê hevalan, destbirayê şivan û dilketiyan î. Dengê te hêstên dilên xemgiran, silava ji hev veqetiyan, girîn û zarina dilketiyan tîne bîra min. Bilûra min tu yî. Xemrevîna tirkeserên dinyayê. Dengê bilûra min çiya û zozanên bilind, kaniyên bi gul û rîhan dorgirtî, goyê şikeft û serê zinaran guhdarên te ne û sira bayê xerbî. Te di nav pelên darê de digerîne. Bilûra min were em bi vî çiyayê bilind re bi hewa kevin û bibin cîranê bayên xurt û hevalên kiltên wan yên bi mij û dûman û te de dengê xwe berdin û zarina dengê me bigihê bikeve nav qortan û geliyan û bêcanê erdê jêrîn bihejîne û pêlên ava xeftreng ên xemzebaz nalima me bigihîne deşta Sûc û Diyarbekirê û beriya mêrxasên berazan û kayina berxan û tevşayina hespan li me vegerînin. Bilûra min binêre û bibihîze. Roj çû ava, stêra êvarê bû geş, kolasên çiyayên ên gewr û hewraminiyên wan ên sor û zêrîn bûne cûn û pelên ava şevê ên reş ketine deşt û newalin heta rûyê gir û qepezan di qerace de kevir piyê şevgere dixapînin û bêdengiya şevê de bejna lingê mêrxasan tê. Bilûra min dengê xwe berde, dinya mîna zarokekî ber şîr ket dergûşa xwe. Dengê xwe berde bilûra min û jê re bilorîne, xema wan birevîne, bilûra min tu yî. Xemrevîna tirkeserên dinyayê û li rohilatî dema ku dinyayê şiyar dibe, ji xew radibe, ji me re strana azadî û serbestiya Kurdistanê binewrîne û dengê wê stranê bila mîna tirêjên rojê ên pak û zêrîn bikeve nav dil û guhên me. Bilûra min tu yî xemrevîna tirkeserên dinyayê. Bilûra min tu yî xemrevîna dilketîn welat.